هنرمندên Kurd yên ciwan li Zaxo bi dengê xwe yê xweş bi strana ey dîlberê ya Feqîyê Teyran pêşwaziya Serok Mesûd Barzanî kirin. Serok Barzanî li pêşiya wan rûnişt bi kêf li wan guhdarî kir. Carekê du caran jî serê xwe hejand yanî eciband hem dengê wan hem ew strana xweş. Ez vê ji we re bêjim helbesta ey dîlberê berî nêzîkî 400 sal ji aliyê şairê Kurd yê navdar Feqîyê Teyran ve hatiye nivîsandin. Tu hem gulî hem rîhanî, tu hem derdî hem dermanî, hem hekîmî hem luqmanî, wêran ezim malim xerab. Ey dîlbera bejin ziraf, dêm şûşeya tu jî gulav, wey esmera tilî ziraf, wêran ezim malim xerab. Subhan ji şahê bi tenê, xalek ji xala gerdenê. Ez dîn kirim berdam dinê, wêran ezim malim xerab û li keç û kurên Zaxo temaşa bikin binêrin ey dîlberê çi qas kaş dibêjin. Tu hem gulî hem rîhanî, tu hem derdî hem dermanî, tu hem gulî hem rîhanî, tu hem derdî hem dermanî, hem hekîmî hem luqmanî, wêran ezim malim xerab. Ay dilberê nale nale, Feqîyê Teyran êdî kale, ne xweşekî bir vê hale. Ay dilberê nale nale, Feqîyê Teyran êdî kale, ne xweşekî bir vê hale. هاتم داویە بولتنê mala we ava be we temaşa kir sibe saet heft dîsa mêl vê derê bi hev re bin heta wê demê bimînin xweşî de xatirê